بۆ گۆتەستانی کوردی گوتن تو دووری ترکیە کەت و چوو سورگنی ئیرۆ ترکی تێگوهارتن لە دیاربەکر لە ئورفا سێدیەوە هەنە ڕسمێوە هەنە ji destê hevdû direvînin hûn çawa vê guhartinê Tirkî dibînin kek hed bi demê re gelek tiştên guhartin û gel wêna gerek Tirkiye jî bê guhartin û wê guhartina hanê jî berfiretir bike ez bixwe hunermendkî li hemû welata qedexim berî çend sala li Hewlêrê konseyek da pîrek hat bi alîmê de jinik mezin bi Emir hinek mirova neştin gobên got berdin belavê hate alîmê de ez bihên dikirim got du kurê me ji bo golta guhdar dikirin Saddam ewdar vekirin ev însanê hanî vê mosîqê de xwe dibînin û moralê wan bilindtir dibe ji ber vê yekê ez wilo dibînim got Tirkiye gelek tişta berfiretir bike û vê guhartina xwe jî hîn mastir bike heger dewlet ji bo heq û hiqûqê mirova hebe gerek ji bo hemû kesî be heger ji bo jiyana wana xweş bike gerek ji bo hemû kesî be waz vê nadibêjim gerek dewlet hemû kesî hembêz bike û hezkirina xwe jî pêş hemû kesî bike bê cudatî. Yani bence bu devlet madem ki devlet insanların hak hukukunu korumak için, insan yaşamını güzel şekillendirmek için kuruluyorsa bu herkesi bağrına almalı, herkesi kucaklamalı, herkese sevgi vermeli. Fakat bir de tabii terör لێ مەیدانی تەرۆر هەیە و تبخوا حتا ئەم نەبوویت ئەندام درێ خستنادوت نەبوویت نەکەتیت پارتیادی چما تەولۆ کرد neden böyle davrandınız? Ben sanatçıyım abi. ez hunermendin keka hunermend خۆشەویستیە چێ دکرد دارێ ئاشتیە چینە hunermend خۆشەویستیاویش هەموو ئینسانە بێ ez بڕاستی ez کوردم ئوز هونەرا کوردی چێ دکرد لێ خۆشەویستیا من ji hemû kesî heye çi kesê guhatî vê dinyayê mafî wî jiyanê de heye bi zimanê xwe bi çanda xwe bi hemû tiştê xwe nîgohiye helbet terör tişkîne baş û mirov hatine vê dinyayê got bijî ne got bên kuştin mafî hemû kesî heye got jiyanê bike Kurd be Tirk be çi dibe beraber be û çi rêxistinê siyasî got terorê bikartînin gerek hunermend dijî wê derkevin û rexnê xwe lê bikin. Bence kabul etmemeli, eleştirmeli. Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede yok, bu ne şivandır, yemeğine gidenin halı yamandır, oh yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası muştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne haldir? Pusula izleyicileri Hunermend şivanperwer em neşkenandin bo programê Pusle li stranê Tirkiyê germ gote û va rojê dawî navî na gelkî hatiye rojevê vekirina TRT 6 kê got wê tê xebat bike kê got wê tê bernama pêşkêş bike. Ev TRT 6 ya jî TRT 6 hûn çawa dibînin? Wallahî got ji dil û can û rast be her tişkî wilo ez jêr çepka dixim û spîrozbayiyê jî dikim
و گاوا گو خدمت بیخواستن خدمتی جی بکن و هر گاوک راست بیاویتن گرکش طرف هر کسی جی قبول بکن و بری هر کسی اجی لی فقط گو وک آرماج که کار آنین که بکار بی لگور می افتشکی شاشه و فیداوی نار کسی نابه منفعتاوی کسی نابه و خیر کسک جنابینه بتشکی باشه گو دولتی دستی خواهی تیوی تشتی تلویزیونک او بوشانی بزمانی کردی بکه اف گاوک باشه و وک گاوا دیجی مگود gerek devlet fena berfretirci bik. Dediğimiz gibi yani bu ilk adım daha genişletilmeli yani. Onji hunermendik jwa hunermendi davetli muj bo vekirna terete şeş. Li ve qabun lekir. Çima ve qabun lekir? Yani ben çok yönlü bir insanım. Ez maroveki pirlayanem. Jberwena mitene helbeste evini ne gotine. Hartım wogu ez dibêjim ez hawar û qirîne wî mazlûmîn. Di civaka Kurdî de mistranê polîtîk û ê civakî gotine û ê evînî di hemû beşê jiyanê de mistran û helbest gotin û çêkirine. Ji bo me vê hemû tiştî bavên terefkî û xetê sor deynin bêtêbê çend stranê evînî bêje ez ne ewim. Ez wekî ezim min qebûl bikin wî çaxî ez wê xweşikbûnê bibînim ez ê jî li gor wêna tiştna ji bo aşîtiyê ji bo biratiyê ez ê çê bikim. Ez wê xoşewîstiyê û wê hezkirinê turê wanat bibînim wî çaxî ez jî tiştna nû çê bikim. Lê divê wekî ez ezim min qebûl bikin. Benim ben olduğumu kabul ettiklerini göreyim ki ben de artık ona yeni bir hizmetin gerektiğini artık kafama koyacağım ve onun da artık sanatımı yaratmaya çalışacağım. Ev kanala Kurdî TRT 6 ya jî TRT 6 bi strana wanî qedixin Memedo dest pê kir. Li Tirkî tiştin tên guhertin. Hûn vêna çawa dibînin û çawa pê dihessin. Heger stran wek Ab Hemed û televizyona devletê dibê xwendin tişkî gelkî baş e û tiştin tên guhertin tên manavê. Ez dizanim berê televizyon û radyon ji bo vê strana Hemedo hatibûn girtin ji ber stranek qedexe bû bi rastî. Lê niha got dibêjin tişkî baş e û manavê tiştin hatin guhertin. Yani Rütük bunu geçirmiyordu şeyde. Şimdi geçirmişse demek ki güzel şeyler vardı. Dibêjin jî ev gavekî ji bo her du çanda got hevdû minasin çanda Kurd û Türk. Vesile olacağı söyleniyor bu kanalın. Bu O güzel. önemli bir adım belki. Yıllarca Tişkî baş e bi salayê tiştin ne başxistin serê Tirkan. Niha wê Tirk zimanê Kurdî û çanda Kurdî wê bibînin. Tişkî baş e belkî wî çaxî millet hikûmeta tawanbar bike. Bêbeya ev hene. Evana birayê me ne. Wêkî bêje bûka min zavê min Kurd e. Belkî wî çaxî milletê Tirk xwedî Kurda derkevin. Tişkî baş. adım Kürt, bilmem benim neslim Kürt. Türk halkı belki buna sahip çıkar. Leyla